Piştî 12 salan ji ragirtina beşdarbûna nûnerên Sûriyê di civîna Komkara Erebî de carekê din endamên wê komkarê deng li ser vegera Sûriyê bo nav Komkara Erebî dan. Di civîna xwe ya roja yekşemê heftê Gulanê de li Qahîreya paytexta Misrê derbarê Sûriyê beşdarbûyan pêşwazî li vegera nûnerên hikûmeta Sûriyê kir. Wezîrê Derveyê Misrê di vê civînê de tekez kir ku krîza Sûriyê bi awayekî leşkerî çareser nabe. هەموو قۆناغên krîza Sûriyê tekez kiriye ku çareya leşkerî jê re nîne di vê milmilaniyê de jî ti serkeftî yan şikestî nîne em di baweriyeke giştî de ne ku taka rêçare ji bo çareseriyê çareya siyasî ye bi milkiyeteke Sûrî ya xwe rû bi bê destêwerdanên derekî. Wezîrê Derveyê Misrê dibîne ku nîşandana niyazpakî û pabendiyê sedem bû ji bo avêtina gaveke wiha derbarê vegera Sûriyê bo nav Komkara Erebî. Tiştê ku guman li ser nîne ew ku beşdarbûna Sûriyê di nav encamnameya civîna Emmanê ya yekê vê meha Gulanê pêşketineke erênî bû û gaveke girîng bû li ser asta tekezkirina niyazpakiyê û cîvcîkirina sozan û xurtkirina hevkariya Erebî ji bo çareseriya krîza Sûriyê. Ji sala 2011 ve hevdem li gel destpêkirina krîza Sûriyê û şerê navxweyê li wî welatî beşdarbûna Sûriyê di civînên Komkara Erebî de hatibû ragirtin. Lê ji heftê Gulanê ve careke din nûnerên Sûrî li wan civînan amade dibin.